Di hevdîtinekê de derbarê hevdîtina Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê li gel Serok Barzanî li Hewlêrê û amadekariyên derxistina Kongrê ENKSê, Mihemed Îsmaîl endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê behsa naveroka hevdîtinê û helwêsta Serok Barzanî ji doza Kurdî û rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê, plana karê ENKSê û Kongrê wê û rola ENKSê di xizmeta projeya netewî Kurdî de kir, got ku ENKSê destkeftinek e, berdewamiyek e ji xebata hemî salên borî re û dema derxistina kongir û cihê wî jî destnîşan dike. Encûmen îro destkefteke ji miletê me re. Pêdivî ye em ji bo qonaxekê heta qonaxa dî ber û kongrê wê niştîmanî ve karibin amadeye û hazirbûnê bikin. Nêrîn û bîr û boçûnên hemî aliyan têkel bibin û ser vî esasî civatê me li ser vê dê çêbûn. Ji vê rastî zincîrek danûstandin û civat dû hevdû çêbûn. Ji bo xatirê pêkanîna yanî em gengeşê û danûstandinê û nîqaşê di hundirê mutemer de hinkî sivik bikin, rehet bikin, tewafuqa di nava hizaba de çêbe. Ji alîkî dî ve jî ew plana ku em çawa kar bikin, kongir çi şêwazî bê çêkirin, yanî çawa em alava bibînin ku çawa vî kongirî bi ser bixin û aktîv bibe. Piştre karê encûmenê karekî muhim e û çavê miletê me lê ye. Roleke Encûmena Niştîmanî Kurdî di hundirê saha siyasî Sûrî bi giştî de û herwesa herêmî be û nav miletê me de û miletê Kurd de xwe dibîne xwediyê projeyê Kurdî yê ku dawa maf û hebûna miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê berdewam e ji xebata hevqasal ji ya miletê me, tedhiya û qurbanîdanê miletê me ji bo xatirê kêşeya Kurdî û qediya miletê me. Ser vê yekê girîngiyeke û bayexdaneke muhim hebû ji va danûstandinan re. Bi çi şêwazî em xebata xwe di bo heqê miletê xwe û di bo qediya xwe dikin. Tekîda wî xala sereke tekîda wî ser ku nav encûmenê de hûn yek rêkeftî bin, yek helwêst bin, yek rêz bin eva xala esasî ye di hundirê Encûmena Îçtîmanî Kurdî de. û em ê xebata xwe berdewam bikin. Danîşandin piştevaniya xwe ji xebata netewî Kurdî hundirê Kurdistana Sûriyê de. Alîkî tekîdatê wî hinek şîretê wî gelekî giring bûn. Tekîd kir ser ino miletê me bimîne bi koçber nebe di ser erda xwe bimîne heta em karibin sebr û tehemulê bikin. Nisbetî penabera û daxwazên wa Cenabî qet'iyen got, çi tiştê selahiyatê Herêma Kurdistanê bin bo wa vekiriye û wa asan e û em ê karibin cêbecî bikin çi pêtiviyê wa. Tiştê ku ne destê Herêma Kurdistanê dibin ew belkî ne bi qeweta me be, lê tiştê selahiyatê Herêma Kurdistanê bin em ê li ber va penaberê xwe em ê ber barê wa rabin. Ser vê yekê bi rastî danûstandineke gelekî şefaf û cidî ji bo xatirê çawa Heq xebata miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de geş bibe û bigihê encamin baş. Ez dibêjim bi şiklekî cidî ji niha yanî demeke nêzîk em ê karibin kongrê xwe li dar xin. Em ê em ê hewl bidin em ayê heval vedigerin hundir û em ê hinek meselê nûneratiyê çawa teşkîl bibe gelek gelek xalê zehmet me yê çareser kirîne û em ê herin civata Encûmena Niştîmanî çêkin. Û istikmala van pêngavê hej bû xatirê di zûtirîn dem em karê Kongreyê Encûmena Niştîmanî Kurdî, Kongreyê Niştîmanî Kurdî darkevt nav miletê me de.